Kobanê li Kobanê entîqama DAIŞ'ê distînin. DAIŞ'iyên berê kincên nû li xwe kirine û dixwazin heyfa 2015 hilînin. Di 2015 de li Kobanê Kurdan pişta DAIŞ'ê şikandin. Kurdan li wê derê dinya ji wê terorê parastin. Lê niha dinya Kobanê ji terorê naparêze. Bêdeng e, ker e, kor e, ne dibîne ne jî dibîste. Dema ku komkujiyên li dijî Kurdên Rojava nabîne, dema ku dengê zarokên ku li Kobanê li ber sermayê û ji birçîbûnê şehîd dibin nabîse, dibê ji ber xwe ve şerm bike, fedî bike bi rastî. Yanî yan em bi hev hene temaşevanên hêja, yan jî em hîç tune ne. Ez vê ji we re bêjim. Eger em 40 50 milyon Kurd rabin ser piyan, wê demê wê dinya pê bihese em kî ne û em dikarin çi bikin. Ez van gotinan nabêjim ji bo ku em rûnin û bi ser hev de bigirîn. Ez dibêjim, ji bo çi dibêjim? Ji bo ku em xwedî li hev derkevin. Pişta hev bigirin. Ji bo ku em bêjin bê yekîtî jiyan nabe. Ji bo ku em li hemberî zilma ku li ser Kobanê dibe bêdeng nemînin. Binêrin eger em bêdeng bin û xwe ker bikin, bawer bikin. Îro Kobanê ye, wê sibe dora Qamişlo, Amûdê û Dêrikê jî were. Yani vê vê baş bizanibin yani. Em neyarên ku em dane pêş xwe nahêle ku em li ser piyan bimînin bijîn. Ev e rewşa Kobanê. Mixabin. Lê ji me tê xwestin em li ser piyan bisekinin, pişta hev bigirin, xwedî li hev derkevin yani. Em têra xwe hene eger em xwedî li hev derkevin.